Wala em weka ayanî Êzidî weka ciwanê Şingalê em ê bersiva nehî con me hê denê tê ya întixaba û hêvî û daxwazê me jî heye yanî ji hemî miletê ji hemî Êzidiya dengê xwe bidine xwe bidine yanî namzeta xwe yanî serkeftina wan e di bersiva herî mezin e ji dijmin re ke dengê xwe bidine xwe ke bi serkeftin û îşela em ê bi ser kevin. Daxwaza me îro ji miletê me di kampê Başûr de li heştî cotmehê yanî dengê xwe bidin padê ji bo bersivek bê ji bo nehê cotmehê yanî dengê xwe bila bidin padê ji bo destê xwe bigine dilê dişminê xwe de yanî em jî ke li vê derê li dehê cotmehê em ê Dengê xwe dine padê ji bo bersivek bê ji bo nehê cotmehê. Em wek ciwanên Êzîdî jî yanî çi dibê bila bibê em nahelin êdî dişmin lingê xwe bavêje ser vê axa me pîroz ev axa me ev xwîna şehîd e heta niha hatî parastin. Ya dîsa jî em li pêvajoyekî bêjinê dengdanê re derbas bibin pêvajoyekî întîxaba re. Yanî pêşmergê di qada pê yanî dîsa ez xwestin vegerîna ser axa Şingalê tevlîheviya derêxin ji bo miletê me ji bo dehî cotmehê nikaribê ku karekî xwe bike ya dengê xwe bidê padê yanî çi dibê jî bila bibê em nahelîn kesek li ser xwîna şehîdên me jiyan bike li ser keda hevalên me jiyan bike ev ji xwe bû heft sala bi xwîna wan şehîda em jiyanê dikin bi keda ew Keda wan şehîda dayî em jiyanê dikin yanî Şingal ne a wan xayîn xwe firoşaya Şingal a Mam Zekiya ye Şingal a Seîdî Hesen Seîd e Şingal a hevalê Zerdeşt e yanî bi xwîna van şehîda heta niho ev milet dijî û xêrhatina we dikin û serkeftina em miletê xwe em wê dixwazin. Serî de em spas dikin ji bo we ku we ev derfet da me. Evro 5 meha Cuhmehê ye. Li 2020 li nehî meha Cotmehê Bexdayê û Erbîlê tîfaqek li ser xelkê Şingalê kir, li ser miletê Êzidî kir. Yek ji miletê Êzidî ji Meclisa Xweseriya Şingalê ji xelkê Kelfermanê re derbas bûyî tê de ne adir bû. Wan ji ba xwe biryarek li ser girt wan peymanek da weke berî fermanê weke sê meha heşt tiştek çênebûyî dîsa îdara kevin û pêşmerge vegêrine Şingalê bes hema berxwedaniya miletê me bi berxwedaniya tevgera jinê Êzidî bi berxwedaniya gêncên me ciwanên me ew peyman nehate qebûlkirin û miletê me û berxwedana miletê me a xelkê Şingalê Me nehêla ew bête qebûlkirin. Niha jî li van întîxabata li dehî mehê em ê çin întîxabata em ê dengê xwe bidin em ê wê biryarê nehêl van pêk bê. Em ê bi dengê xwe bi dengê miletê xwe em ê wê peymanê bişikênin û em ê serketinê bînin. Wek miletê Êzidî bangewaziya me Ji hemî Êzîdiya heye ê di welat de, dervey welat ê di kampa de, ê di Şingalê li dengê xwe xweyî derkevin, Êzîditaya xweyî derkevin, dengê xwe bidene padê, lista mireşihê padê jî 32 ye, dengê xwe bidene padê, bersiva dişminê den. Her dengekî dane padê ew fîşekeke li wiçê dişminê xwe den û heke miletê me Êzîdî ev Êzîditaya xwe bifikirê. Ev keç û xortê ke destê DAIŞ de bifikirê, wan zarokê ke li destê DAIŞ de bifikirê. Heke bi gor rêd kom bifikirê, roja dengdanê wê dengê xwe bidene xwe, wê dengê xwe bidene padê, yek jê dengê xwe careka dî nade partî. Çunku ev tiştê ke bi serê me hatî bi heft sala zor û zehmetiya ke em tê re derbas dibin, hemû bi sebeba partî ye. Me hêvî ji miletê xwe heye dengê xwe bidene padê û ti carî jî dengê xwe nedene xayîn û xwefiroşa û dişmina. Li vê di doy mehê jî wan dixwest hêzeke giran, teqemeniyê giran derbasî axa Şingalê bibin. Hema miletê me bersiva wan da li pêşê sekinîn û nehêlan derbas bê. Her êrîşeke çê bibe milet jê re diye bersiv. Her pîlaneke çêbê miletê me jê re bûye bersiv. Ti carî mê nehêlibin xayîn û xwefiroş derbasî axa me bin. Ev ax bi xwîna şehîda hatiye rizgarkirin. Ev ax bi xwîna qehremana hatiye rizgarkirin. Ti carî mê nehêlibin xayîn û xwefiroş derbasî axa Şingalê bibin. Ji xwe em ê bersiva wan ser sindoqa din. Her însan zanê em ê yek û do nas kin li dehî con mehê de vê de her Êzidiyek bê dengê xwe diristî bide, destê xwe deyne ser wijdanê xwe û dengê xwe bi rastî bide, ne dengê xwe bide xayîna. Ew ê 2014 firotîn terka me dayîn, bila ne dengê xwe bidine wan. Daxwaziya min ji xelkê me yê kampa re heye dengê xwe nene em Hema Xelîl viya nizaçiye ev xiyanetek îro li me dike. Heta roja îro jî xiyanetê li me dike. Dixwazin dîsa derbasî Şingalê bibin û Şingalê dakir bikin bikin dîsa xwazin Şingalê talan bikin Şingalê bigine cê ê xayîna bigine cê dagirkera. Jî îro em hat dirûyne û û hîviya min ji xelkê kampa heye û em çend em çend êzîdî hemû xew rabine ser xwe çend hemû sewtiya xwe bine Şêx Simêr bi rastiya xwe bi çend sala me li van întîxaba me sewtiyê xwe dane xelkekî fîdekir me nekir îşelah ew Simêr îşelah wê fîdê li me ke Şêx Simêr. Bi rastî Şêx Simêr û gelekê ji miletiya xwe re wê ke heke ew jî bi ser ket û îşelah wê bi ser kevê. Hev mal li gundê Borik de bûn. Hat medrese ji gundê Borik re zarokan re vekir. Ji gunda hemû ew zarok hemû perwerde kirin Şêx Simêr û îşelah wê ser kevê. Nuha heke bila xelkê me kampa jî rabiye ser xwe û çend hemû ew sewtê xwe bine Şêx Simêr û îşelah Şêx Simêr wê ser kevê îşelah ji miletiya xwe re ke.